Dema we bi xêr be guhdarên ezîz. Radyo Îrya Teze dest bernameyê xwe Civak û Siyaset dike. Ji bernameya Civak û Siyaset ya Radyo Îrya Teze ji bajarê Moskwayê ez Bêla Stûrkî bi xêra te we dikim. Çawa hûn pê dizanin her du heftê carekî zanyar, karmendên civakî, nivîskar, rojnameger, hunermend, siyasetzanên kurdî yên naskirî dibin mêvanê bernameya Civak û Siyaset yên ku weke 30 û 35 deqeyan bersîva pirsên me didin der barê rewşa siyasî û civakî li hemû perçeyên Kurdistanê û li cîhanê. Em pêwî ne ku îcar jî bernameya me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Guhdarên hêja dewleta Tirkiyê li ber çavê dinyayê bi sebeba vekirina korîdorê û berxwedana li hember terorê operasyona ser Rojavaya Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê ji nehê Cotmeh 2019 ve dest pê kir û weke deh rojan firoke û topan gund û bajaran bombebaran û topbaran dikir. Li gor amarên Rêveberiya Xweser heyama deh rojan de ji destpêka êrîşên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê ve heta niha zêdetir ji 250,000 kes koçber û derder bûne. Tawanên şer hatin encamdan, 250 şervanên HSD di êrîşên Tirkiyê de canê xwe ji dest dane. Zêdetir 700 kes birîndar bûne, di nav wan de jî zarok û jin hene. Heyva Sor ya Kurdî dide zanîn, heta niha 218 welatiyên sivîl canê xwe ji dest dane, di nava wan de zarok û jin jî hatine qetilkirin. Çekdarên DAIŞ'ê ji zîndanan hatin rizgarkirin. Deh rojan berxwedaneke mezin li hember êrîşên Tirkiyê pêk hat. Werin em kronolojiya destpêka bûyarên trajîk yên nehê Cotmehê bişopînin. Êrîşa leşkerê Tirkiyê û çekdarên Sûrî dijî herêma Kurdan li Bakurê û Rojhilatê Sûrî çawa çêbû? Piştî çend rojan ji biryara Serokê Amerîka Donald Trump ya vekişandina hêzan ji Sûrî operasyona leşkerî ya Tirkiyê li Bakur û Rojhilatê Sûrî dest pê kir. Fermandarê Giştî yê HSD General Mezlûm Kobanî ji kanaleke nêzîkî PKK'ê re axivî û ragihand ku eger Amerîka van êrîşan ranevestîne ev dê wê helwesta Amerîkayê hemberî gelê Kurd weke xiyanet pênase bikin. Serokatiya Giştî yê HSD daxuya kirin bi sedema ku tu kesî guh nedaye hevar û bangewaziyan van ev bi neçar li gel hikûmeta Sûrî û Rûsyê li hev hatine ku hêzên hikûmeta Sûrî derbazî nav Minbîc û Kobanî bibin. 13 Cotmehê di roja pêncan ya êrîşên Tirkiyê û komên çekdar li gel van li keftina navbera Rêveberiya Şamê û hêzên Rojavaya Kurdistanê de hat ragihandin. Piştî rêkeftina navbera hêzên Sûrî Demokratîk Hikûmeta Sûrî Artêşa Sûrî derbazî çend bajaran û bajarok û navçeyan bû. Li gorî wê rêkeftinê Artêşa Sûrî li Dêrikê heta Serêkaniyê û ji Girê Spî heta Kobaniyê de cî bigire. Li gorî rayedarên ev rêkeftin bi garantariya Rûsya hat çêkirin. Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Kobanî derbarê rêkeftina li gel hikûmeta Sûrî jî got ku ev tenê di warê leşkerî de ye û ji bo sekinandina êrîşên Tirkiyê ye. Mezlûm Kobanî her wiha daxuya kirin ku ev di navbera lihevkirineke bi êş û parastina xelkê dê jiyana xelkê hilbijartin. Êrîşa Tirkiyê ya li ser Rojavayê Kurdistanê bûye sedema gelek bertekên cîhanî û herêmî û piraniya welatên cîhanî nerazîbûna xwe li hember wê êrîşê nîşan dane û daxwaza rawestandina êrîşê kirine. Divê bê gotin îcar cîhan li hember êrîşên dewleta Tirk yên hovane bû yek. Civaka navdewletî bi daxînî û bangewaziyên xwe piştgiriyeke mezin da berxwedana şervanên Rojavayê. Li hemberî êrîşên Tirkiyê her çend Tirkiye hevpeymanê NATO ye berxwedaneke mezin hatiye nîşandan. Hemû aliyên siyasî yên Kurdî, welatên Ewropî, welatên Erebî û civaka navdewletî li hember wê êrîşê xwedî helwest bûne û dijî derketine. Her wiha li Amerîkayê jî bilî rêveberiya Trump civak û dezgehên wî welatî dijî wê êrîşê rabûne. Biryara Trump nerazîbûneke zor ji endamên bilind yê Partiya Komarî û Partiya Demokrat xwe we girt. Nûnerên Kongreya Amerîkayê piraniya dengan biryara Trump derbarê vekişandina hêzên Amerîkayê ji Bakurê Rojavayê Sûrî hilweşand û ev biryara Trump şermezar kir. Cihê gotinê ye Seroka Encûmana Nûneran ya Amerîkayê Nancy Pelosi ragihand, ev hewl didin biryareke hevbeş ya her du partiyên Amerîkayê, Partiya Komarî û Partiya Demokrat, biryara Donald Trump vekişandina hêzên Amerîkî ji Sûrî hilweşînin. Ev ê da zanîn ku Donald Trump glopa kesk bo Tirkiyê vêxistiye ku operasyona serbaziyê li Sûrî pêk bîne. Bi gilêkî zexta navdewletî ku piraniya dewletên cîhanê li Tirkiyê kir, rêveberiya Trump xistiye rewşeke wisa ku neçar maye bagirbestê şer rawestîne. Donald Trump şandekê dişîne Tirkiyê. Pêşemê heftê Cotmeyê şanda Amerîka bi serokatiya Mike Pence cigirê serokê Amerîka gel serokomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan civiya. Piştî civînên dualî ku zêdetirî pênc saetan dom kir Mike Pence li Enqerê di preskonferansekê de ragihand ku Amerîka û Tirkiye giyane rêkeftinekê û di nava 120 saetan de şer dê bê rawestandin eger ku dema diyarkirî de Hêzên Sûriyê Demokrat, HSD, xwe ji herêma 32 kîlometrî vekişîne. Serokatiya Hêzên Sûriyê Demokratîk jî derbarê wê rêkeftina Tirkiye û Amerîkayê de ragihand ku agirbest li van qebûl e. Her wiha daxuyakirin ev rêkeftineke agirbestî ya di navbera dewletên Amerîka û Tirkiyeyê de ye. Û her wiha daxwaz ji Tirkiyeyê jî dike ku pabendî agirbestê be. Gelo çima dewletên cîhanê pirsgirêkê ev qas mezin dan hêzên Kurd yên Rojavayê? Ji ber ku her kes zane şervanên Kurd yên Rojavayê ku li şûna tevaya cîhanê di nava pênc salan de şerê terorîstên DAIŞ'ê kir û zêdetirî 11,000 şehîd û bi hezaran birîndar dan. Niha ev pirs gelo kî û kengê çavdêrên navdewletî bişênin ji bo parastina rêkeftina agirbestî ya li gel Tirkiyê, rewşa xelkên herêmê dê vê çawa be? Serêkanî jî bibe wek Efrîn, piştî wê taktîka Tirkiyê dê wê çawa be? Çimkî Tirkiye di dîrokê de gelek caran rêkeftinên ku kiribûn binpê kirine di roja wê de nin. Dibê bê gotin Serokê Konseya Yekitiya Ewropî Donald Tusk û Wezîra Berevaniyê ya Almanyê Annegret Kramp-Karrenbauer rexne ji rêkeftina di navbera Cigirê Serokê Amerîka Mike Pence û Serokomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan de pêkhatî dikin. Tusk got, Ev ne agirbest e, ev destberdana Kurdan e. Kramp-Karrenbauer jî eşkere kir, Amerîkayê pişta xwe daye hêza ku ji bo van meydanê şerê DAIŞ'ê kiriye. Nabe kesek ji aliyê cînarê xwe ve di bin gefê de ye bi zora çekê sînoran bi pê bike û ev bibe wek karekî standard. Heva roja 22 Cotmeyê Serokê Rûsyê Vladîmîr Pûtîn û Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan rêkeftinek der barê Rojavayê Kurdistanê de îmze kirin. Gor rêkeftinê Rûsya polîsên leşkerî yên Rûsî li Rojavayê Kurdistanê belav dike û bi Tirkiyeyê re gerên hevbeş jî dikin û rêkeftina Edeneyê bi cî dikin. Her du welat tekeziyê li ser yekperçeyê xaka Sûriyê dikin û hema ji wê rojê ve dereng şev heta 150 saetên din agirbest berdewam dibe ji bo ku hêzên HSD û YPG ji navçeyê ji 10 heta 30 kîlometr vekişin. Belê piştî vekişîna Amerîka ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê diyar e rola Rûsyê ku berê jî pêz bû Sûriyê pêztir dibe û hêzên rejîma Esed jî desthilata xwe roj bi roj li van herêmên ku bi salan e ji dest dayî vedigerînin. Guhdarên ezîz vê carê bernamaya Civak û Siyaset ji bo zêdetir zelalkirina mijara derbarê sedem, encam û paşeroja êrîşa Tirkiyê bo ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî dê çawa bin û divê di vê qonaxê de Kurd çi bikin û herwiha çarenivîsa Kurdan û herêmên wan piştî rêkeftina Pence Erdogan, bernamaya Civak û Siyaset, mêvandariya lêkolîner û pisporê medyayê siyasetzan Doktorê Dîroknasî Ekrem Onen kir. Birêz Ekrem Onen re stûdyoya Radyoya Teze bajarê Stockholmê ya Swêdê re em bi radyotelefonê hatin girêdan. Dema te bi xêr be birêz Ekram û gelek spas ji bo beşdariya cenabê te di bernamaya Civak û Siyaset de. Gelek spas dikim her hebê. Li gorî keftinê Pence û Erdogan tê xuyakirin ku piraniya herêmê Kurdan û gund û bajarên wan di nava herêma aram de wê Tirkiye kontrol bike û li ser daxwaza Tirkiyê hemû hêzên HSD ji 32 kîlometroyên sînorê Tirkiyê dûr xist ji bo bicîkirina wê rêkeftinê û piştî derketina karwanek ji hêzên Sûriyê Demokratîk li bajarê Serêkaniyê artêşa Tirkiye ev bajar temamî dagir kir. Û yanî bi nêrîna cenabê te ev dever ku Tirkiye weke navçeyê aram bi nav dike, dê çawa bê birêvebirin û dê kîjan deveran li xwe bigire? Gelo bi nêrîna te çarenivîsa Rojavayê Kurdistanê çarçoweyê wê rêkeftinê de çawa be? Yanî Serêkanî jî dibe bibe wek Efrîn? Gelek spas dikim her hebî. Rast e, ev îtîfaq bi xwe ji 13 mada pêk hatiye. Bi ya min berî her tiştî divê mirov lê binêre ku armanca Tirkiye ji vê ji vê êrîşa ser Rojavayê Kurdistanê çi bû. Bi ya min armanca Tirkiye a esasî ew e ku hemû rê li ber bigire ku nehêle li Rojavayê Kurdistanê ku niha wek cenabê te jî dizane ku niha li li Cenevê prosesa siyasî a yasaya bingehî Sûrî dest pê dike ew wek êdî destpêka prosesa siyasî Sûrî dest pê dike. Tirkiye gelek metirsiya wê heye ku li Rojavayê Kurdistanê Dewleta Yekgirtî Amerîka û Rûsya wek li hev kiribin ku statuyekê ji Kurdan nas bikin. Tirkiye esas tama armanca wê ew e ku rê li ber vêya bigire. Yanî ne ew ew mesela ku divê nizanin PYD hêzeke terorîst e, pkk li wê derê ye em ê biçin. Ewana hemû behane ne. Esas Tirkiye ne ji bo pkk ne ji bo PYD diçe wê derê. Esas armanca wê Kurd in û armanca wê jî ew e di paşeroja Sûrî de yanî prosesa siyasî dest pê bike Kurd statuyekê bi dest nexin. Belê ez jî wek cenabê te sa difikirim ku Tirkiye herêma ewle bo astengkirina statuya Kurdan yanî giring dibîne û lema ev operasyon çêbû. Belê, îcar ji bo wê heger hinekî mirov lê binêre yanî Tirkiye nek nuha yanî serdema me de li Rojavayê Kurdistanê dinêre ki her tim ji wan re wek tehlîka ke û her tim ji wan re dikare guhertinê jeopolîtîk bibe tesîrê dîrek li ser Bakurê Kurdistanê jî bike. Tirkiye. Û her tim di pirsa Rojavayê Kurdistanê de pirsa a demografî li pêşiya Tirkî bûye. Yanî dema xwestine midaxeleyê Rojavayê Kurdistanê bikin tiştekî bikin siyasî an fiîlî her tim pirsa demografiyê di sala 1921 de jê dibêjin Peymana Anqerê a di navbîna Fransa û Tirkî çêbûye. Wê demê Tirkî û Fransa bi hev re demografiya Rojavayê Kurdistanê guhertin. Yanî gelek jê anka gelek jê nizanin, tê nagihêjin ji bo çi Efrîn û Kobanê û Cizîr yanî Rojavayê Kurdistanê nagihêjin ser hev, yanî axa wan nagihê ser hev. Ew di peymana 1921 de di peymana Anqerê jê dibên peymana navbêna Fransa û Tirkî bi çêkirin. Yanî wê teyê dihat hesabê Fransa jî xwe Tirk dihat hesabê wan ki Rojavayê Kurdistanê axa wê negihê ser hev ki ji bo di paşerojê de nebe xeter. Ji bo çi dihat hesabê Fransa? Wê demê Fransa Ji ber ku Fransa mandata Sûrî destê wê de bû, mandatê Sûrî bû. Wê çaxê Fransa ji bo ku dervî Ereba li Sûriyê bi piraniyê Kurd hebûn û Fransa nedixwest wê wê demê Kurd mafekî bistînin ji ber ku ji bo wê jî di ji bo wê jî dihat hesabê wan ku Rojavayê Kurdistanê wek demografîk perçe be û ew dihat hesabê Tirka jî û ji bo wê jî ew peyman çêkirin nehîştin Efrîn û Kobanê û Cizîr bigihê ser hev. Belê tê gotin ku Tirkiye dixwaze li navçeyê aram ya ku Rojavayê Kurdistanê were avakirin koçberên Ereb cî bike û xelkên Kurd ji navçeyên derxe. Lema jî fermandarê giştî Hêzên Sûriyê Demokratîk Mezlûm Kobanî gaznê xwe dikir, Amerîka tenê li paqijkirina etnîkî ya Kurdan destê Tirkan temaşe dike û xelkê Kurd ji êrîşên Tirkiyê naparêzin. Nêrîna cenabê te yanî ev yek bandorê li guhertina demografiya Rojavayê Kurdistanê bike û gelo li gor te Amerîkayê xiyanet Kurdan kir? Belê nuha yani min behsa kem kir bi çawa demografîk xwestin guhertin. Nuha Tirkiye dixwaze heman tiştî bike yanî ji ber ku nuha heger wek cenabê te zanibe ez dihesibînim ku Rûsya û Emerîka ji bo statuyek Rojavayê Kurdistanê li hev kirine di paşeroja Sûrî de ku dema Sûrî têkev rewşek prosesek siyasî Kurd jî statuyekê bikin li hev kirine. Tirkiye jî vê wek me dizane û ji bo wê jî Tirkî nuha dixwaze rê derbigire. Lê nuha nuha ji bo çi Tirkî nikare bibe serî vî îşî? Bibe serî. Ji ber ku dema ku 1921 de wê demê Kurd bi tenê bûn. Her kes dijî Kurda bû. Nuha bil'ekis Tirk bi tenê ne. Tirkî dihesibîne nuha ku ew statuya Emerîka û Rûsya ku li hev kirî bidin Kurda, ew ê bêtir li ser mintîqa Cizîrê be. Mintîqa Cizîrê cihê ku Kurd bêtir lê kampak dijîn, cihê ku çend bajarê mezin ê Kurda hene û hesab ser wê ye û wê Kobanê û Efrînê jî bi wê girê bin. Yanî ew heq û hiqûqê ku li Cizîrê hebe wê Kobanê û Efrînê jî hebe. Tirk dihesibîn dibê xwe Koban û Efrîn û Cizîr nagê ser hev. A muhîm ev hesabê ke Emerîka û Rûsya dike dixwazin li mintîqa Cizîrê statuyeke ji Kurdan nas bikin. Heger em bikaribin em demografiya wir jî xerab bikin. Demografiya wir jî wê çawa xerab bikin? Ji bo wê jî ketin serê kaniyê, ketin Til Ebyed, heta hesabê wan hebû biketina Kobanê û Minbîçê jî. Rûs berî wan xwe gihandinê ketin Kobanê û Minbîçê. Hesabê wan çi bû? Digotin em ê em ê xetekê ji Rasil'ê ji serê kaniyê, xetekê ji Til Ebyed û xetekê ji Kobanê jî çî bikin. Em ê Rojavayê Kurdistanê bi taybet mintîqa Cizîrê jî wê jî nehêlin axa wê bigê ser hev, wê jî demografîk perçe bikin. Roja 22 Cotmeyê Erdogan û Putin li Soçiyê civiyan. Pirsa sereke li ber jî mijara Rojava Kurdistanê bû. Li gor min Pûtîn çend xalên girîng destnîşan kir. Ez bawer dikim cenabê te jî wisa dît. Yanî pêwîst e hemû hêzên biyanî yên baweyeke ne rewa hatine Sûriyê ji nav xaka Sûriyê vekişin. Ya herî giring divê mafên Kurd destûra Sûriyê de bi cî bibin. Pûtîn her wiha got jî Rûsya piştovaniyê li gotûbêjê navbera Kurd û Şamê de dike. Her wiha ewî yekperçeya Sûriyê bê parastin wî jî destnîşan kir. Çawa diyar e helwestên Erdogan ne razî ye. Birêz Ekram diyar e li herêmê aktorê mezin niha Rûsya ye ne Amerîka. Bi nêrîna te Pûtîn li gor Trump hemberî Erdogan bêtir tund rawestiyaye yanî Rûsya dikare çi bide Tirkiye û Tirkiye berember dikare çi bike? Pirsa gelekî de ye û rastî me min bi xwe jî belkî piştî civîna a Pûtîn û Trump me nivîsek biçûk di di medya sosyal a hesabê xwe yê Facebookê de min lê kiribû. Ke Erdogan ji Soçî destvala vegeriya. Ya min wek ji xwe heger ez werim ser pirsa te ya esasî wek tu zanî cenabê te jî zanî yanî Rûsya û Tirkiye jeopolîtîk wek siyasî yanî tarîxî û nuha jî berjewendiyê wan bêhtirê cara li dijî hev e. Ne li Kafkasya, ne li Asya Navîn, ne li Balkana û ne jî li Rojhilata Nêzîk û Navîn. Berjewendiyê Tirka û Rûsa bi tu awayî hevdu nagire. Lê diyê nuha hesabê jeopolîtîk nuha em di merhe yanî serdema me anha em tê de ne, em di merhela avakirina sîstemek nuh a dinyê de ne. Ji bo wê jî gelek cara aktorê yê ke di li sehê ne, gelek cara dost û dijmin bi saeta tên guhertin, bi sibê di dost êvarî dijmin in, cî diguherin. Ji bo wê jî de anha konjukturel yanî rewşa ke herêma Rojhilata Nêzîk û Navîn tê de ye, Tirkiye di rewşa kurê de ye û ji xwe Tirkiye cenabê te dizane. Yanî Tirkiye wek tarîxî yanî em dikarin bê hema ji zemanê Osmanî de û piştî Cumhuriyetê jî de her tim li ser nakokiyê navbêra welatê Rojava û Rûsya xwestî ji xwe re pozîsyonekê bigire. Yanî her tim xwestî ji nakokiya wan a Tirkî nuha jî heta dirzekê siyaset siyaseta kurê dimeşîne. Ji bo wê yanî ez dihesibînim Tirkiye û Rûsya ez her tim dibêjim di siyasetê de polîtîkayê de bend û berberî û di di aboriyê jî de dostanî dikin nuha. Lê çi ye? Wek min got ji bo ke serdema me ketî serdema ke ava em di em di prosesek avakirina sîstemek nuh cîhanê de dijîn hîn ew sîstem pêk nehatiye gelek cara wek axtir tên guhertin cî diguherin hewlestên xwe zû diguherin ew nuha di em bê têkiliyên Rûsya û Tirkiyê were ye lê lê di vê civîna a ke cenabê te behs kir bi ya min du tiştê herî muhîm wek te jî di pirsa xwe digot du tiştê herî muhîm esas divê siyasetvanê Kurd bala xwe bidinê û bibînin yanî yek jê Pûtîn da fehmkirin bi Erdogan divê hemû hêzê biyanî li Sûrî derkevin. Belê. Tirk jî hêzeke ne yasayî li Sûrî wek tu zanî yan divê hûn Sûrî derkevin. Belê. Esas were got. Du, Pûtîn derket pir vekirî got yanî Kurd perçakî Sûrî ne û kes nika Kurda piştguh bike divê Kurd bi riya diyalogê bi hikûmeta Sûrî re mafê xwe netewî bi dest bixin û mafê wan bê parastin. Belê. Ev hanê pir vekirî ji Erdogan da fehmkirin ke di paşeroja Sûrî de Divê cihek ji Kurdan hebe yanî statûya ji Kurdan hebe. Ew her du tiştana ê ji alî me Kurdan de ê herî muhîm bûn. Ê din ê xwe behsa aborî kirin, behsa nizanim Emerîka lê tiştê herî muhîm ji Kurdan ew bûn. Ew her du tişt jî Pûtîn bi Erdogan da fehmkirin ki pir eşkere bû ki li hev nekirin wa dewa her du pirsana de û ew her du pirs jî pirsê esasî bûn. Ez dihesibînim ki di vê civîna Pûtîn-Erdogan jî tiştî din jî eşkere bû ki ez berê jî hertim tekrar dikim ki, Rûsya û Emerîka li hevkirineke nehênî di navêna wan de heye. Lê hat Mosko ku em şer bisekinînin yanî şeş roj a. Lê bi ya min ew şeş roj Pûtîn wek bonus da Erdogan ji bo ku Erdogan di raya hundirê ya Tirkî de vegere Tirk jê re nebêjin te got ez ê şer bikim wey te çû Moskowa Moskowa şer te sekinandin da. Lê çi kirin? Gotin em ê bêjin şeş roj e ji bo Erdogan jî ji raya raya giştî ya hundir Tirkî bême şeş roja li hev kiriye. Bi ya min şer Erdogan êdî hew kare şer li Sûrî bike. Pûtîn tê da fehmkirin ku em qebûl nakin hûn şer bikin. Lê ji bo me Kurdan jî gelek baş bû ku Kurd niha ji ji ber xezeba Tirka ew gund û bajarê Kurdayê ku wê vala bibana ana hatin sekinandin. Yanî bi nêrîna te Tirkiye gelek dem namîne Rojavayê Kurdistanê. Tu texmîn dikî wekî hêzên Tirkiye wê vekişin? Ez dihesibînim ew ê hêzê hêzê Tirkiyê ji Sûrî derkevin, Tirk bi xwe nikarin Sûrî bimînin. Ne taqeta wan heye, ne hêza wan heye. Yanî li mintîqê ê ji wan xurtir li mintîqê hene. Emerîka û Rûsya li mintîqê ne. Balansê navbêna wan û Îranê çê dikin ê dixwazin hinekî her du aliya zeîf bikin. Lê heger Rûs û Emerîkî xwe li wan bijînin, Tirk yanî têkeve a dawî nikarin saetekê li Rojavayê Kurdistanê bisekinin. Û ez dihesibînim Tirk ji Rojavayê Kurdistanê derkevin yanî dimînin. Problem vê derê çi ye problem? Problem vê em fehm bikin prosesa a ku niha Sûrî dimeşe, welatê Rojava. Rojava, Dewleta Yekgirtî Amerîka û Rûsya her kê dixwazin xwe parek mezin bikînin. Wê gengeşî Îran jî dixwaze. Lê Rûs û Amerîkî Ewropîya xwe guh nadin wan. Ew gengeşî bêtir navêna Ewropîya, Rûs û Amerîkîya de ye. Birêz Sekram, êrîşên Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê dê dikare bibe sedema ku DAIŞ nû wa serê xwe bilind bike? Bi ya min dikare DAIŞ, lê ez dihesibînim yên piştî DAIŞ'ê hatî şikenandin. Dikare DAIŞ dîsa derkeve lê dikare şerê ê lokal bike. Yanî ne wek berê şerê cepheyî û bajara bigire û têkeve mintîqa bike. Dikare terorê bike em bêjin makîna biteqîne, xelkê sivîl bikujin. Bi ya min ew ê hanê ji ji rastiyê bêtir propaganda dikin. Yanî hinek hesabê wan hene. Mesela em mîsal bikin Rûsî dibêjin, dibêjin Tirk ketine wê derê dikare bi sebebê ki servanê Kurd ew hepsê destê wan de ne berdin û DAIŞ hepsê Belê, belê, belê. Em Amerîkî jî wer dibe, Ewropî jî wer dibe. Ew bi me ew bi min wek dixwazin zorekê ser Tirkî xurt bikin ki ji Tirkan bêjin ev operasyona we wê bi sebebê DAIŞ xurt bibe, gerek hûn operasyonê bisekinînin. Tiştê were esas bo wê bawer nakim ki DAIŞ karibe yanî bi wek te got derkev jî wê wek berê nikaribe tesîrê li ser prosesê bikin. Hêjka cenabê te jî behsa Yekîtiya Ewropayê kir. Nerazîbûnên welatên Ewropayê derbarê êrîşa Tirkiyê ser Rojavaya Kurdistanê û rêkeftina yanî agirbesta 120 saetî ya li gel Amerîkayê berdewan in. Heta ku senatorên Amerîkî yên her du partiyan li biryara Trump şermezar kirin. Cenabê te jî dizane Serokê Konseya Yekîtiya Ewropayê Donald Tusk, Wezîra Berevaniya Almanyayê jî rexne li rêkeftina di navbera Cigirê Serokê Amerîkayê û Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan kirin. Yanî ewan dibêjin ev ne agirbest e, dagirkirina herêma Kurdan e û Amerîkayê jî pişta xwe daye hêzên Kurdî ku ji bo wan meydanê şerê DAIŞ'ê kiriye. Yanî cenabê te van gotinan çawa dinirxîne? Biya min, biya min bela xan dibê mere berî her çî fehm bike ke dewleta Yekgirtî Amerîka no hak hetî xwe qonaxa kirine. Biya min dibê Kurd wêya bibînin yan dibê em bibînin ke ew nakokî dewleta Yekgirtî Amerîka nakokî ê sîstemê ne, nakokî ê ji wan dibên globalîst û nakokî ê ji wan dibêjin patriyot. Em wêya nebînin em ê fehm nekin yanî em ê fehm nekin ji bo tu kongres nizam hinek dijî Trump, Trump nizam ji bo tu dijî hingî kongres e. Esas di dewleta Di sîstema dewletê de perçebûn çêbûye û ev perçebûn perçebûneke kûr e. Trump heta niha, heta beriya şeş meha jî hîn zeîf bû, hîn di nav dewleta kûr de a Dewleta Yekgirtî Amerîka de hêza wî ne xurt bû, maneyê globalîst bêtir xurt bûn, ji bo wê jî di wan siyaseta xwe dimeşandin. Em dikarin bêjin vana dihesibînin, guh nadin derve, dibên em bêtir rewşa Amerîka baş bikin, em bêtir li ser welatê xwe bifikirin, guh nadin Ewropiya jî, guh nadin NATO jî, guh nadin kesekî jî, divê her tişt bo bira ji bo Amerîka be. Birêz Ekrem, Tirkiye her tim dibêje yekgirtina axa Sûriyê dixwaze. Hêzên Kurdên Sûriyê li gel hikûmeta Sûriyê li hev kir. Her wiha parastina sînoran ev borca hikûmeta Sûriyê ye. Gelo bi nêrîna te wê kê niha dersa hêzên Kurdî bigire û Tirkiye dê niha çi bike sebeb? Yanî hêzê ji bo di vî şerî de ser bikeve, pêwîst e xwe li Rûsya yan Amerîkayê bigire. Yanî bi ya min bela xan divê berî her em fehm bikin yanî ji xwe HSD an PYD ew dawa serxwebûna Kurdistanê nakin. Ma ew dibêjin ez ji bo demokrasiya Sûriyê em xebatê dikin. Ji xwe hêzek di siyaseteke we rê bimeşîne tu tiştî tersê tune yî here bi rejîmê re li hev bikî te dî têke bi rejîmê li hev bikin û têke bi guftûgoya û diyalogê bikin. Li vir bi ya min bi ya min tişta ez niha dibînim tişta ez li ber çavê min ji xwe PYD Berpirsyarên wan jî dibêjin, dibêjin em amade ne bibin perçakî ordiya Sûrî û em amade ne nav ordiya Sûrî kevin. Wextê siyaseteke we rê dimeşînin, ez dihesibînim di paşerojê de yanî HSD ew ê bibin perçakî ordiya Sûrî, statûya ji Kurdan bê naskirin. Ev statû ji xwe wextê statûyek hebe mane tu saz dane ew ê ya otonomiya kulturî be ya otonomiya siyasî be ya federasyon be ne muhîm e. Wê dezgehê dewlet dezgehê dewletê bin lê dezgehê dewletê ew ê bi kurdî bin. Ew ê dezgehê ê mektebê bi kurdî be. Em ê nizanim lê wê dezgehê dewletê bin wê dîsa polîsê dewletê bin wê nizanim yanî wê formeke ke di hundirê çerçewa hudûdê Sûrî de statuyeke taybet ji kurda bi naskirin. Wê çaxê jî tu PYD wek hêzek eskerî mana wê êdî ji xwe bêmane dibe mana wê. Ji bo wê PYD PYD ez dihesibînim ana tişta ez fehm dikim. Li Sûriye niha jê dibêjin alaya pênca heye, ew di wek Rûsya a wek a ordiya Sûriyê a ordiya Sûrî resmî lê wek Rûsya fînanse dike, Rûsya Belê, belê. destê Rûsa de ye. PYD her têkev nav wê wê têkev nav wê alayê, perçakî wê wê alayê û prosesa a êdî a wek min got statuya ji bo Kurda ew ê bê naskirin. Ew Belê. proses êdî siyasî ne eskerî ye. Wextê ne eskerî bi siyasî bi ji xwe hêzê Kurda siyasî jî hene ê Rojavayê Kurdistanê. Belê. Lê bi ya min wek ez fehm dikim, wek ez fehm dikim. Belê. Yanî. Wê ji hêzê siyasî Rojavayê Kurdistanê bêtir ew ê statuyek êdî wek dewleta Sûrî tevayî yanî Kurdê têkevin nav sîstema a îdarî a Sûrî. Birêz Ekrem Tirkî dîrokê de gelek caran rêkeftinên ku kiribûn bin pê kirine û cenabê te jî dizane. Yanî em dikarin bi rehetî bêjin ku Tirkiye dê xwediyê sozê xwe be îcar û eger ev sozê xwe neanî serî, di vê rewşê de divê tevgera rêxistinên Kurdan çawa be? Bele han ew pirsa gelekî cî de yanî yan Tirk pirs ne a Tirka tene yanî Tirk ji xwe ji her kesî bêtir her tişta bin pê dikin pirs ne a Tirka tene di siyasetê de bawerî û nizanim dostanî tune ye berjewendî heye menfîet heye her kes bi menfîetê xwe dimeşe Tirk di wêya de ji her kesî yanî her kesî bêtir bê hidûd in û ne li moral û ne li etîk û tiştî napirsin lê Kurd qenaeta min divê Kurd niha tiştê Kurd esas bikin divê siyaseteke maqûl bimeşînin. Siyaset bi Kurd bihere û Kurd divê xwe ji slogana û ji populîzmê xwe bi dûr bixin. Siyaseteke realîst bimeşînin. Yanî wek dibêjin siyaset senetê îmkana ye. Siyaset bi slogana û populîzmê nabe. Tu dawa miletekî bike tu bê doza wî miletî bi awayekî maqûl bibî serî. Bi min siyasetvanê Kurd heya niha ji wê ya hinkî dûr in. Bi du, divê em tiştekî fehm bikin. Dewleta Yekgirtî Amerîka jî, Rûsya jî, Ewropî jî dikarin derheqê me tiştê carna ne baş bikin, ne bi dilê me bi, em jê aciz bibin. Lê divê em ji bîr nekin. Em çiqas nêzîkî Dewleta Yekgirtî Amerîka, Rûsya û Yekîtiya Ewropa bin û dûrî Tirkî, Îran, Iraq û Sûrî bin, em ê ewqasî nêzîkî azadiyê bin. Yanî berpirsê Neteweyên Yekgirtî dibêjin, Komîta Destûrî ya Sûrî gaveke sereke ye ji bo çareserkirina siyasî û dawîanîna şerê navxweyî yê Sûrî. Nûnerê Rêvebirê Xweser di Komîta Destûra Sûrî de tune ne. Nebûna Rêvebirê Xweser di komîtê de de çi bandorê dide ser karê wê? Bele xan yanî tiştê wiha yanî bo bi yasaya bingehî bê çêkirin yanî divê em ji bîr nekin em ne li Swêd ya li Danîmarka ya li nizanim li Norweçê dimînin ke em bêjin bi awakî demokratîk ew ê rûnî û yasakê hazir bikin. Li herêma Rojhilata Nêzîk û Navîn tiştê wiha lihevkirina siyasî çêdibe. Belê. Yanî bi dagavora a polîtîk çêdibe. Wextê bi dagavora polîtîk be yanî yekî kurd tê de be an 50 kurd tê de bin pir mehna wê tune ye di rastiya xwe de. Ev dewletê mezin li hev dikin rast vanayê ana şeklekî bidine lê talî jî dîsa dewletê mezin ê lê binêrin wê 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 şeklekî dawî bidine û wê li gor wê têxe heyatê. Lê ji bo ku ez dihesibînim ku Rûsya û Emerîka wek min got ku Li civîna Helsinkî de û li civîna Al Îsraîl de 25 Hezîran çekê li hev kirine ku ew ê statuyeke ji Kurdan nas bikin. Ez jê napirsim ku Kurd hindik tê de ne an pir tê de ne. Lihevkirinek siyasî çêdibe. Birêz Ekrem, îro pirsa Kurda bi rewşa navnetewiyê girê daye yan bi xwe Kurda we girê daye? Laxa pirseke geleke cî de ye û pirseke geleke aktuel e û pir kêm rojnamevanê Kurd dipirsin û pir kêm Kurd ser difikirin. Qenaeta min de divê em ji bîr nekin. Rast e, bi haweyê berê, bi haweyê ê zemanê çepîtiyê berê ki bi teoriya marksîzmê jî heta teoriya ilmî jî ki dibêje faktora hundir faktora esasî faktorê derve ê ê bêtir wekî bê piştgirî ne. Qenaeta min îro di konjukturel di heger çi bijî divê em ji bîr nekin faktora esasî faktora derve ye. Pirsa kurda ji kurda bêtir bi rewşa navnetewî girêdayî ye. Pirsa kurda ji kurda bêtir di destê Emerîka, Rûsya û Ewropiya de ye. Kurd divê vêya xweşik fehm bikin, kurd divê xweşik vêya bixwînin. Heger em vêya nebînin, em vêya xweşik nexwînin, em ê her tim barê me yê her tim barê em ê tim her tim hevalê barê ketî bin. Ji bo wê divê em xweşik fehm bikin. Pirs ji me bêtir Ji Kurda bêtir bi derve girêdayî ye û Kurd divê xweşik xweşik vêya bivînin, xweşik vêya bixwînin, li gor karibin siyaseteke li gor siyaseta navnetewî ku bi ber Kurd diherin li gor wê bimeşînin, siyaseteke reel, pragmatîk û maqûl. Û niha jî her tişt destê Kurda de ne. Dibê dem dema me ye, dem dema Kurdên Rojavayê ye. Eger bi aqilî bimeşînin, dîplomasî bi çawa cenabê te jî got, bawer dikim wekî zûtirîn dem di Rojavayê Kurdistanê de wê aramî û aşitî çêbe. Belaxan Pûtîn gotina zû zû nabêje. Yanî Pûtîn tiştêk nabe nabêje. Tiştêk dizane wê bibe dibêje. Gotina Pûtîn do ke pir vekirî ji Erdogan re got Kurd divê mafê xwe bistînin, ew di qenaeta min Pûtîn ne ji ber xwe nego wê ya û ne ji bo dîplomasî ne ji bo propagandê bû. Ji bo dîplomasî ve Pûtîn dikarîbû negota ji xwe wê ji bo Tirka negota. Pûtîn vekirî got. Da fehmkirin, divê Kurd xweşik bixwînin, Kurd xweşik vêya fehm bikin, bi taybetî Kurdê Rojava, ne ki em bêjin her hema xwe teslîm bikin yan çi, lê divê em fehm bikin ki wa erê Rûsya esaretê di Kurda dibêje em teref in hûn maf bistînin, em ê bibin alîkar ji bo hûn maf Sûrî bistînin. Kurd divê vêya bixwînin. Bi çi awayî? Çawa yê em ê bikin, çawa wê bibe ew tiştekî me. Pirsa din e, bele hate û rast e, Kurd ne dewlet in, kadroyê wan çênebûye, lê bele xan divê tu em tiştekî ji bîr jî nekin. Rast e, lê îro serdema em dimînin, em dijîn. Îro bi sedan kadroyê Kurda li li dinyê li li welatê cuda cuda xwendine, li Emerîka, li Rûsya, li Îngilîz, li her derê xwendine. Gelek kadroyê Kurda ê jêhatî hene. Gelek kadroyê Kurda ki karin fam dikin hene, dinyê xweşik nas dikin hene. Belê. Yani tamam ne pir ne pir in, ne pir in. Lê hene. Lê divê Kurd ew ê hene jî bi kar bînin. Û pirsa me ya dawiyê birêz Ekrem, weke kesekî bê alî, yanî tu niha dikarî bibêjî li navçeyê dostên Kurdan kî ne? Û Kurdên Rojavayê dibê bawerê xwe li kê bînin? Di vê rewşa Rojavayê çêbûyî de kîjan alî dê bikaribe pirsê çareser bike? Bela xan tu dizanî, yanî berê jî min gotî di siyasetê de dost û dijmin timî menfîet heye. Kurd divê siyaseteke pragmatîk bimeşînin Kurdê Rojava û siyaseteke reel bimeşînin, siyaseteke reel. Wek tu dizanî min berê jî gelek caran gotibû, berî salekê du sala jî gotibû ku ew ê Sûriye di destê Rûsya de bimîne. Divê Kurd hesabê xwe li ser wêya bikin, ji ber ku neke em jê em ev ya dilê me ya bê dilê me ye. Em ji tiştê heye. Dibêjin. Anha way nuha nuqta em hatinê eşkere bû ku nuha li Sûriye giraniya Rûsya ji her kesî bêtir e. Piştî ev bûyerê dawî Rûsya ji her kesî bêtir xwediyê biryarê ye. Kurd bikaribin siyaseteke maqûl bimeşînin bi Rûsya re û heta ma heger çixwaz Rûsya li Sûrî xurt jî lê neyê manê Emerîka û Ewropî derbekê ne xurt in. Ew jî tesîra wan heye. Divê Kurd bikaribin siyaseteke pragmatîk û reel bi Rûsya re ana bêtir yanî ji ber ku Sûrî ew xwediyê biryarê ye, karibin siyaseteke maqûl û bes menfîetê Kurdan biparêzin, bimeşînin. Bi qenaeta min de ji wan re şans heye, ji wan re şans heye. Li Rûsya jî têra xwe dostê Kurdan hene, li Emerîkayê têra xwe dostê Kurdan hene, li Ewropayê dostê Kurdan hene. Yanî bela xan divê em ji bîr nekin Rûsya, Emerîka, Ewropa. Tu dijminatiya wan bi Kurdan tune ye. Heta ez dikarim we rê bêjim jî ku dostê Kurdan jî di nav wan de gelek dostê Kurdan jî gelek in. Lê dewletê mezin in nefîetên wan hene. Lê divê em bizanibin heger xelasbûnek me hebe jî dîsa ew ê bi piştgiriya van welatan nabe. Yanî Tirkiye, Îran, Iraq û Sûrî dijminatiya wan î taybetî li hemberî Kurdan heye. Tu tiştekî me wan î em karin bi hev re bikin tune ye. Divê Kurd vê serê xwe dernexin. Ji bo wê de ez rast nabînim dijminatiya Emerîkiya jî, a Rûsya jî, a Ewropiya jî. Dijminê Kurdayê herî mezin Birêz Ekram ev bêtifaqiya Kurda ye û dijminê Kurdayê herî mezin bi xwe Kurd in. Rast e. Bele xan, tu zanî Kurda tu carî di şer de wenda nekiriye. Kurda her tim ser maseyê wenda kiriye. Gelek spas û van re te ava ji bo ku te dema xwe veqetand û bersîvên te çawa hertim pir balkêş, têr û tije bûn. Em cenabê te re serkeftinê mezin dixwazin. Gelek spas dikim her hevî serkeftî bin. Guhdarên delal bernamaya civak û siyaset ya Radyoyê re teze karê xwe yê îroyîn temam kir. Mêvanê bernamayê lêkolîner û pisporê medyayê siyasetzan Doktorê Dîroknasî Ekrem Onen ji bajarê Stockholm ya Swêdê stûdyoya Radyo Rya Teze re ser xeta telefonê bû. Amadekar û rêvebira bernamayê Bêlas Turkiye. Hûn jî guhdarên delal ta bernamayeke din û mêvanekî din bimînin nawe xêr û xweşiyê de.